Silav. Ah bibore wekî tu dibêjî. Silav. Hevalno navê min Pelda. Paş navê min Darîn, Pelda Darîn. Silav hevalno, ez Hogir Cemser. Silav hevalno, ez Stêrk Brahîmî. Silav hevalno, ez Berken Ciwan. Ez endezyarê peyzajê me yanî derdor û park û baxçeyan saz dikim bi awayeke estetîk. 26 salî me û galerîker im. Yanî erebeyan dikirim û difiroşim an trimbêl, trimbêlan. Hûn çawa bixwazin hûn dikarin bêjin. Xwendekar im. Veterineri ango beytarî dixwînim. Ji ajalan gelek hez dikim. Xwendekar im. 22 salî me. Çima hewqas serê fikirîm nizanim lê ji nişka me ji bîra min çû. Werhasil dixwînim û bawer ke ez ê hê jî bixwînim. Gelek sal hene li ber min. Îro hatim ku hin vîdeoyan temaşe bikim û li gor wê hûn jî bertekên min bibînin li hember van vîdeoyan çawa çê bikim. Tamam. Nexwe em bi vîdeoya yekem dest pê bikin. Bergok. Bergokê didim bergoyê xwe. Û serê min cenekî mezin e. Ay. Ya poram dikeve devê min kêfam jê re nayê. Belê kêfam ji poram re tê. Lê ne ji tama wî re. Werhasil em dest pê bikin. Market. Pekên kewan. Mhm. Tamam kirî. Aa, tamam ez vê dizanim. Market. Aa, supermarket tamam. Hêk. Hêka dikire. Hmm, baş e. Hêkên ke wayê dibe bixê. Çi dike ji van hêka? Wan xistek ku derê wisa? Market. Hêk. Mhm. Tişteke ecêb û zanîn. Bi rastî jî Weke ew mînî ku çaçê ji kek jê derdikeve. Ha. Ha. Ah, kabine ya. Wan germ dike. Yek ji duwazdeyan derdikeve. Aa, na! Na! Aa! Ya. Wow. Çawa? Ay kale bu nere çıkan zelale. O Xoda berdime zilav. Ji wan hêkên ku ji marketê kirî têjikek derket. Yani ew hêkên ku li dikana marketan tê firotin dikarin têre jê têjik derkevin ger win ew rewşê ava bikin jê re kev nênin tişteke xweş e barin. Yani ew jî hîs dikin. Ew jî hîs dikin û daxwaza jiyanê dikin. Ji wan refên marketan jiyan ava bû. We dît ez ê êdî çawa hêkan bixwim? Ay hani bi rastî jî rewşeke ecêb hevano. Wow. Ecêb bû hevano. Uf, mirov zêde serê difikire. Diryanekî zalim hevano. Yani ji bo ajalan, ji bo zarokan, ji bo jinan. Yani ev vîdeoyekî bê yekê da nîşandan. Li min biborin hinek hestiyar bûm. Ji kerema xwe re bibin vegan. Ji kerema xwe re hevano. Yani nizanim ji xwe yani rast em dayikên wan dixwin, babên wan dixwin dê nizanim dema ku zarok yani baweke zarokî mirov ew dibînin. Oo. Divê em hay ji xwe hebin, ji hêkan hebin. Dihêla bixwane de. Mesela hinekî bila bitînin ka tiştek tê de heye an na li gor wê yekê bixwin. Werhasil em derbasî vîdeoya duyem bin. Vîdeoya duyem. Hmm, zarokek. Zaroktiya min. A ji nişka ve derbasî ku derê be wisa. Wow! Hey, kare binêre. Ooh. Li parkê dilîzin. A Wow! A ne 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 zaroktiya min. Yê min di erebeyan de derbas dibû. Lê ev di keştiyê de. Û beylo me bi ew Wow! Kale binêrin çi tiştekî ecêb. Van gişan bavê wî çêdikene wisa bi efektan. Efektên dîtbarî. Woo! Oh, di nav wan lavayan de. Xwediyê marketê were wî bigire. Çawa dikarin van tişta çê bikin? Ne baweyeke wisa profesyonel. Çi bavên hêja ne hûn dibînin? Baveke pir baş. Ay! Sarok çû. Çû çû nema tê. Li malê rehî lehî rabî. A! Xwezî tenê lehî rabûye, sêmasî jî tê de heye. Belê lê ah! Uuu sêmasî hat bireve bireve. Ah! Ah! Zêde profesyonel e. Wow! Xilas dibin pey. Ah! Ka bifikirin wî jî li ji malê dixwazin derkevin ji nişka ve fişk derdikevin. Pir hêj e. Hûn dibînin çi bavê ne? Ji bo zarokê xwe çi tiştên ecêb çê dikin? Yani kêfam gelek ji ve vîdeoyê re hat û gelek jê hez kir. Yani ka bifikirin ku bavê we tiştê wisa bi we dide kirin. Yê me çi dikir? Yê me jî ancak bi hev di destê me bigire û me bizivrîne. Lê ez ji vir dîsa spasiyê xwe ji bo bavê xwe dişînim ji ber ku bi rastî ji bavê hêja bûm. Çiqas xweş bikaraniyê bavê wî dibe wekî profesyonel yani gorî ku ewqas profesyonel xuya dike bavê wî jî profesyonel e yani. Îja nizanim ji ji Marvel de teqawît bûye an ji Pixarê an jî nizanim ji kîjan şîrketa anîmasyonê lê bi rastî jî xebateke pir xweş kiriye. Yani hê jî wisa ye gelek kefam ji tê. Lê dikaribanê ki ew efektan fêr bibûya û tiştê wisa bime da Lê dîsa jî tiştek nabe. Bav pişt e. Lê pişt lê dayik her tişt e. Divê ew piştê xurt be û bavê min piştek saxlem heba. Bavo silavê min te. Video xilas bûne. Tamam. Devim qey ew qas bes e li xwe baş nêrim xatirê wê. Ji berken ciwan e ew qas bes e. Xilas. Divê qey xilas videoyên me. Tamam. Li xwe baş binê me valno. Îro ew qas bû. Hêviya ku em di videoyeke din de hevdu bibînin. Xatirê we li xwe baş binêrin. Li xwe baş binêrin heta beşeke din. Xatirê we. Ah, naxwazim tiştekî bêjim. Tamam xelas bû çû. Hewqas. Ji stêrk hewqas. Tamam. Li xwe baş binêrin hevalno. Ji heywanan jî hez bikin ji kerema xwe. Erê bi xatirê we.